Roşen Bedirxan keça Salih Axayê Bedirxanî di 11 Temûza sala 1909 de li bajarê Qeyserî yê Bakurê Kurdistanê ji dayik bû. Li Şama paytexta Sûriyê bi malbata xwe re niştecî bû. Li mala mamosteyan di sala 1924 de xwend û piştre berev welatê Urdunê ve çû û sê salan li wir dimîne. Di sala 1935 de bû hevjîna Mîr Celadet Bedirxan, dahênerê alfabeya Kurdî ya Latînî û bû dayika du keç û kurekî, Sînem, Esîma û Cimşîd. Rewşen weke jineke Kurd rewşenbîr û çalak û nivîskar dihat naskirin. Di sala 1957 de nûneratiya miletê Kurd di Kongirê Yunanê yê li dijî dagirkeriyê de kir. Herwiha bû nûnera jina Sûrî di Kongirê Qahîra li Misrê. Li ser daxwaza Mela Mustefayê Berzanî serdana Başûrê Kurdistanê kir û di sala 1971 de li bajarê Hecî Umranê Yekîtiya Jinên Kurd ava kir. Rewşen bi pênc zimanan diaxivî, Kurdî, Erebî, Tirkî, Ferensî û Îngilîzî. Di warê nivîsê de piraniya karê Rewşen Bedirxan di warê wergerandinê de bû. Mîna bîranînên mamosteyekê, bîranînên jinekê, çend rûpel ji wêjeya Kurdî. Di salên xwe yên dawî de Rewşen Bedirxan li bajarê Banyas ya Sûrî niştecî bû û li wir di yekê Hezîrana sala 1992 koça dawî kir û li goristana Şêx Xalid El Neqşebendî li taxa Kurdan li tenişt gora bapîrê xwe Bedirxan Başa li Şama paytexta Sûriyê bi xakê hat spartin.